Herçende Duhok dergehekê bazirganî ye û heman dem jî de bi samanên siruştiya dewlemend e, lê xelkê Duhokê li ser astê herêmê hejartirîn e û bêkarî jî li gopîtkê ye. Derçûyên zanko û peymangehan jî dibêjin, cih nemaye me dergehê wan nequtabît lê dergehê karî li me nehatiye vekirin. Ez derçûwa Kulîja Zanistên Endazyariya Çandinê me pişka berhemên giyanewerî. Bes bedaxewe heta nûke ez neşiyay me çinkî hindî meşrû egil Duhokê hey nûke teqrîben yê rawestiyay. Meselen bibêjim bû yê pelewere an yê giyanewere dî hemî yanî tiştê me her ji derve têt. Me nîne yanî me tiştê xumaliyê diristî nîne. Heger me hebî dijî kargerê biyanî pitir ser kar dikin û dibêjin gencê me yanî vî şûlî kar naket bes bilekis ez dibêjim heger hebûn em ji datê de beşdar bîn û me hez kir jî yanî xûnûke delîva xwebexşiyê geleka kêm e. Duhokê rastî zêde ya kêm e. Zêde delîvakarî ya kêm e. Mesela keseke di şûlekê dê veket mane dê veket di kesê nêzîkê xwe dihînî. Ev e nûke bixwînan. Ev e delîvêtkarî wisa yê şûlî kêm bûn bûne gencê dîtir. Heke xwe mesela şade jî nebin dê ben bê şade jî bin her kesê nêzîkê twîne. Ez li texeric bûm ez namet ez gelekê batim ez ê çûme şûlî. Min karekî gel miemela min kî gel doxtora min ê kirî bes yani ew jî bû çend heyva min ê kirî û ne ew e min a hêlay bes eqda min ya xilas bû. Eldîf Amaran rêja bêkariyê li Duhokê 27 û nîv sadê ye û di nav gencan jî de 33 sadê ye. Ev bi van amaran Duhok li rêza yekê li serastê herêmê û li rêza sê li serastê Iraqê tê. Demekî ji da ku pêtiviye rêja kirêkarên biyanî li ser projeyên weberhênanê 25 sadê derbas neket, lê li Duhokê gihiştiye 90 sadê ku ev e jî êke şegerên bilindbûna rêja bêkariyê. Ku domayek amar jî diyar dikin ku emrê 15 heta 40 salî rêje gihiştiye 33 sadê ji bêkariyê. Her sane damezrandin kertê giştî de ev ji 2014 jî rawistiye. Ev e boye eger hindê ku rêja bêkariyê gelek gelek bilind bît û Duhok jî li pila yekî tê ser astê Herêma Kurdistanê bi rêja bêkariyê ji her sê muhafazayê dî Erbîl û Silêmanî û Helebçe. Bes bi cihê daxiya bi rastî evê van pêşangeha de pitir yanî erda ya şerîkiya tê kirin. Çi derîvêtkariyê rasteqîne wesa nehatine diyarkirin. Tenha wergirtina sîviyan e. Nêzîkî 120 hezar kirêkara li parêzgeha Duhokê teyîn ez behsê penaber û awara jî dikim. Ji dewletê cîran ku pitiriya wan a Kurd in. Ev e têne bêyî hindek bêyî wereqa şolî jî têne parêzgeha Duhokê kar dikin. Hindek kompaniyê avakirinê nikeyê heyn parêzgeha Duhokê kar dikin. Not û sedê jî kirêkarê biyanî gel xwe tînin. Ev e jî pêçewaneyî rênmayê weberhênanê ye. Herêma Kurdistanê ku 25 sedê kirêkarê zîrek kar ketiye biyanî û 75 sedê kirêkarê xwe malî. 10 sal derbas bin ku damezrandin kertê giştî li Herêma Kurdistanê hatiye ragirtin. Berdewamiyana seqamgiriya siyasî û aborî û verêjên qeyrana darayî jî roj bo rojê kertê taybet lawaztir û wêrantir kiriye. Û delîvên karî eger girêbest û xwebexşî jî bît bûye xewna her gencekî. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.